Barîn Kobanê şervaneke YPJ'ê ye ku navê wê bi berxwedana Efrînê ve hatiye girêdan. Barînê li hember artêşa Tirk şer kir û ciyana xwe ji dest da. Digot bes ez bim yanî ez naxwazim şehîdekî odî bim. Ez dixwazim şehîd bikevim bes nîvê min li pê min bimîne. Ewno dibên borîn ku ino ne îslom e ne. Ê Xwedê berî wano nos bikin wê nos kiribû. Quran berî wano xitim kir wê xitim kiribû. Rojî berî wano bigirin wê digirtî. Ê wano gîş xwe re ji te wê gunî wî wî kudo herine eceb. Malbata Barînê piştî ku DAIŞ dikefê gundê wan Qeerkelbîna li herêma Babê berê xwe daye Efrînê. Bavê Barînê Mustafa Omar bi qîza xwe serbilind e. Bi va uslûbî em şehadetî wî serbilind bûn, îradeya me qewt bû. Îradeya milet qewt bû. Hinî dijminekî nêvî çetayî jê re pir e, ji çetayî zêde xerabtir e. Bi va uslûbî, bi va ezabî, bi va exlaqî êrişe miletî me dike. Îrade, îradet xort bû. Xwişka Barîna ku li Kobanê şerê DAIŞ'ê kiriye gazincan ji civaka navnetewî dike ku ji êrîşên Tirkiyê bêdeng in. Em ji denê gîra ban dikin û vat wehşetî hîn jê re bêdeng mane û şorê nakin û dibên em heqûqil însan in û em însanetiyê daw dikin bes heta niha me tê însanetî wan nedî. Denê gî dijminê kurdan e û dijminê ku ve şehîdî me weqas ke dikevine gî bin sebebî serî wan de. Û Rûsyayê ku Emêrkiyê ku kî dibê bira bibe. Ehmed Omar birayê Barînê ku wî û xwişka xwe demekê bi hev re di heman çeperê de şer kiribûn, nameya malbata xwe wiha vedibêje. Şehadetê Barîn bibe dawî şerê qirêj li ser miletê Kurd, bibe dawî komkujiya Bibe dawî şewatî dayîkan, dilê dayîkan. Em êdî yanî miletê Kurd yanî bira baş zanibe yanî heya keçê xortê me hene bi dilgermî herin li hemberî tang û topê dijmin bisekinin em bi nakevin yanî Erdogan bira ve heqîqetî zanibe û bira şiyar bibe êdî yanî ew jî nesîhetê me jê re yanî Kurd ne Kurdê berê ne. Hêjayî gotinê ye ku Emîne Omar bi nasnava Barîn Kobanê di şerê li hember artêşa Tirkiyê de li devera Bilbilê jiyana xwe ji dest dabû û cenazeya wê ketibû destê komên tundrê yên bi artêşa Tirkiyê re û sivikatî pê hatibû kirin ku ev kiryar bûbû cihê şermezariya gelê Efrînê. Newroz Reşo. Dengê Amerîka, Efrîn.